Destpêkê li hemû cîhanê pîroz dikin Serok Apo û şehîdan pîroz dikin. Careke dîtir bi navê yanî jinên YPJ em bi xwe jî giştî hevalan pîroz dikin. Em pir hez dikin ku hemû heval dema kom dibin, kêfxweş dibin û carek dîtir pîroz dikin û serkeftin. Ji bo rojeke wisa tabî ne ev tenê roj, hemû roj bi me rojê jinê ne. Yê ku vinakê rojê matî vê rojê serokatî ye. Ji bo em pir kêfxweş in. Destpêk em serokatî re pîroz dikin. Û tevayê jinên cîhanê taybet dayika re kedê ku dayik didê ti car nayê ji bîr kirin. Hemî hevalê jinê cîhanê pîroz dikim û ev rojek rojek pir giring e wata ye em kêfxweşiya hemî hevalê kom bûne hevalê hezir û ne hezir bû em ji wana giştî pîroz dikim û ji wan re em bijim serkeftin jin jiyan azadî. Ji bo me rojekî pir xweş e. Yani em destpêkê zaten li serokatî pîroz dikin, li tevahiya jinên cîhanê pîroz dikin. Wekî din jî ji hemû gelê xwe serkeftin dixwazin.